Heta na hemî hewldanê me ew e ku êrişek vî rengî êrişek neçêkin. Bi rastî em li dijî şer in. Em li dijî ku şerek vê herêmê were çêkirin. Careke dîn ev 10 sal in ev herêma me şer dibîne. Em naxwazin careke ev şer were dewamkirin. Ji ber wê jî çi halî em ê tansiyon dakeve xefta tesîd em dixwazin dewam bike. Wekî Hêza Sûriya Demokratîk 40 ser milê me bikeve wî halî de ji bo ku em herêmê xwe ji şer biparêzînin em ê wê li de fedakariyê raber bikin. محاولاتنا مستمرة لمنع تنفيذ أي هجوم على المنطقة والمحافظة على خفض التصعيد، وجهود قوات سوريا الديمقراطية منصبة على ذلك ومستعدون للدفاع عن المنطقة. Lê bi rixmî wê, bi rixmî hemî hewldanên me, niyetên me ku ji bo ku ev şer nekirin, ku aramî li vê mentiqê were çêkirin, bi dostê me re, hevalbendê me re, bi rixmî wê jî eger dewleta Tirk êriş bike, wa çaxê em dikarin bêjin kî em jî em jî qandê wê êrişe bin û em wê hewldanekî me ê xortê hebe. بالرغم من جميع الجهود والتواصل والتنسيق مع الجهات الدولية أيضا في حال يعني بهدف منع هذه الهجمات، ولكن في حال لو تم تنفيذ هجوم على المنطقة نحن مستعدون للدفاع عنها. Ev sê sal me hezretê xwe şer kiriye, me gelek ders ji operasyonê berê ku dewleta Tirk li Efrîn û li Serêkaniyê û Girê Spî kirin, me jê gelek ders derxistine, me ji kêmasiyê xwe wê derkê ders derxistine, me halê xwe zayîf temam kirine û em karin bêjin jî li gorî sê salan berê hêza me ji berê daha xurtir e û wê karin bê bersiva dewleta Tirk bidin. استعداداتنا مستمرة وخلال السنوات الثلاث الماضية لدينا استعدادات لمواجهة هذه التهديدات. استفدنا من تجارب عفرين وسريكاني رأس العين وجريسبي تل أبيض وتمكنا من تجاوز السلبيات والنواقص التي ظهرت ومستعدون للدفاع عن المنطقة. Em karin het wê bêjin ku wê dewleta Tirk bixwaze êriş bike wê bike lê belê encam wê bêlin neke. Wê wekî berê wê berê wekî berê wê nekaribe ku demek ew bixwaze biqedîne. Ev şer wê mezin bibe, fere bibe, berxwedanekî mestir çêbe. Wê asta şer jî, ferebûna şer jî em ê bêlê bikin, ne ew ê bêlê bikin. في حال لو نفذ الاحتلال التركي هجماته على المنطقة لن يحقق أهدافه بسهولة في الزمان والمكان الذي يرغب. ستكون معركة طويلة وإطالة عمر هذه المعركة و يعني نهايتها سيكون لقواتنا دور في ذلك. Helbet em vê carê ne em tenê bine wekî Hêza Sûriya Demokratîk, wekî gelê Kurd wê ev şer şerê ev vê şerê tevayî Sûriyan, tevayî gelê Sûrî, tevayî pêkhatên Sûrî. Çi pêkhatên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, ev ê ku di nav hêza me de bi cî digirin, nav di bin sîwana xweserî de jiyan dikin. Wê bê şerê her kesî, wê bê şerê tevayî Sûriyê, wê bê şerê artêşa Sûriyê jî, wê her kesî ku naxwaze axa Sûriyê dagir bibe, ew wisa be. Em karin bêjin şerekî vî rengî were kirin, wê hemî Sûrî mil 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 li dijî dewleta Tirk wê hev re şer bikin. لن نكون وحدنا في المعركة هذه المرة، هذه ستكون معركة الشعب السوري، جميع المكونات في شمال وشرق سوريا سيدافعون عن المنطقة، وأيضا قوات حكومة دمشق والجيش السوري سيشاركون في هذه المعركة. كل من يغار على وحدة سوريا ستكون هذه معركتهم. Tiştê ku ez ji bo bêjim, ji bo gelê me bêjim, yanî ji bo dostê me bêjim ev e. Bi rastî em naxwazin şerek çêbe û ji bo ku ev şer çênebe, ji bo ku tansiyon dakeve û ev şer pêş nekeve, heta ne em hewldan didin, ev du meh in em hewldanekî mezin didin, em ê bi rojê hewldanê xwe dewam bikin. Hedefa me esasî ku şer neçêkirin. Lê belê eger bi rêmê vî tiştî giştî ku eger şer were çêkirin, wa çaxê li ser milê me hemiyan jî erk dikevin, her kes gerek erka xwe rabe. بالفعل لا نريد الحرب ولا نرغب في تنفيذ أي هجمات على المنطقة، نسعى للحفاظ على خفض التصعيد ومحاولاتنا مستمرة في ذلك. Dişe em dixwazin rehet bêjin ku wê yanî ev dem ne wekî dema 2018 û 2019 ye. Dewleta Tirk ne wekî berê xort e, ji berê zayîftir e. Îro eger ku şer dike pirsgirêkê xwe hindir hene ji ber wê dixwaze vî şerî bike. Hêza me ji berê xorttir e, qat qat xorttir e, vê carê ne em tenê ji ber wê jî. Gelê me jî gerek li gel artêşa xwe be, li gel hêzê Hêza Sûriya Demokratîk be, hêzê me li kê derkê, li kur şer dike. Gelê me jî gerek li gel hêzê me bisekine û pêk va em gerek vê berxwedanê bireva bikin.